Em ê niha berê xwe bidin şerê Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Milekî dibêjin agirbest heye, milekî dibêjin şer heye. Şer û agirbest şerê diqewime, di halê heyî de agirbesta heyî dibêjin xerab nake. Bi vî rengî niha aloziyek heyî bi taybet li Tengava Hurmuzê dest datînin ser keştiyê hev, li keştiyê hev didin, êrîşî hev dikin. Aloziyek heye em ê vê mijarê rewşa dawî li gel mêvanê xwe ê rojnamevan Resûl Gelêban nîqaş bikin. Hûn bi xêr hatin. Gelek spas, silav û rêz bo te û bo hemû temaşevanên Ronahî TV xizmeta. Serçavan hat, rewşê hinekî tu ji me re ragihîne. Bi taybet li Hurmuzê çi diqewime û rewşa vî şerê di navbera Amerîka û Îranê de ber bi ku ve diçe? Belê, ser vê mijarê dibî em bêm ewilî bizanin ka em di çi merheleyekî de ne. Vê gavê em di merheleyekî de ne ku naaramiyên siyasî û tehdîdên dewletan Amerîka û Îranê di rûbirûyê yek de em lê tê perîne, em lê derbas bûne û em çoyîne merheleyekî din ku di edebiyatên emnî yan asayîş de asayîşî de dişên bêjin şerê rûberûyê yê tiştekî ku kontrolkirî ye, bin kontrolê de ye. Yanî çi tê bi vê wateyê ku her du aliyê şer taybet Amrîka û Îran rastewxwe naxwazin rastewxwe Hêrişa yanî gule û teqe li yek do kirine. Berxword yan em bêjin lêkdanekî leşkerî çêbûye û êdî ew lêkdane niyabetî nîne û lêkdana wan di hesastirîn, di girîngtirîn navça jeopolîtîkî ya navçê de ye ku dibîte Tengava Hurmuzê. Ema hêşta em neçûyne derbazî şerekî yekcar dijware klasîk nebûyne. Boçî? Çimku ew şerê dijware klasîk dibît hêrişên esmaniyê berfireh hebin, gelek ew jêrsaxtên ku heyîne dibît zêde bêne herifandin û seferbeyriyek di nav hêzan taybet hêzên Îranê ku bi Besîc yan Sipa yanî seferbeyriyekî giştî hêşta nehatiye ragihandin û hêzên eskerî yê Amrîkayê bi rêya erdî derbazî navçê nebûne, Îranê bi taybet nebûne û Ew hêriş yan ew amancên ku hene ew saxtar bingehên hikûmî bi tevahî xirab nekirine. Ew di halekî de ku her sê lîstikvan em bêjin yan her sê hêzên ku di şer de ne hêşta jî dixwazin Ew şere wekî tiştê wisa ragirin Qatê ew muzakire yan ew danûstandin tê bigehîte çi? Lê kêşeyek me heye. Kêşe çi ye? Kêşe ew ye ku dîrokê, tarîxê nîşa daye ku gelek li ew şerên mezin di vê merhela kontrolşude de derbas dibît û şer çêdibî. Yanî ew merhela kontrolkirî, ew merhela ku em dibêjin kontrolkirî ye heta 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 nayête kontrolkirin. Di rojekê, di merheleyekê de ew e tê dest wa derkevît û ez bawerim şerekî berfireh tê dest pê bît. Baş e, ev girêdayê pozîsyona dewletên Kendava Erebî jî gelek nîqaşe ye. Li ser Îmaratê, li ser Qetarê, li ser Siûdiyê henek dixwazin çalaktir bibin şer, henek dibêjin hewl didin barergehê xwe ji bo Amerîkayê bigirin. Di vê derbarê de tu ji bo pozîsyona wan dikarî çi bibêji? Rewşa di vî şerî de gelek derbe xwarin dewletên Kendava Erebî. Niha rewşa wan çi ye? Bi çi awayî tevlî dibin? Bi çi awayî xwe cihê dûr dixin? Çawa lê mêze dikin? Ez hêj di şerê 12 roje de ez ser vê bariyê bûm ku dewletên Kendawê vê demê nedixwastin şerekî berfireh çêbît û ku lê dixwazin, hêjta jî dixwazin. Komara Îslamî lawaz bît, ew dixwazin Îranekî lawaz hebît. Ew naxwazin bi domandina şer, bi berfirehbûna şer bandorekî nerênî ser ew neft şandina petrolê hebît, bandorekî nerênî ser mesela geştyariya wa hebît. Ew hemû em ê dibînin ku heye ew geştyariya ku pêştir taybet di navçeyê de hebû, di dewletên Kendawê de hebû, Dubê, Ebûzebî û gelek cihên din ew ê gavê nemawe. Petrol maye destê dewletan de nikarin petrola xwe bişînin. Ez bawer im ewane hes nakin ew şere bidomît ve ewane pê xweş in dewletekî Îranekî herî lawaz hebît û dewletek wek Îsraîl bi yarmetiya Amrîka bikarît vê Îranê kontrol ket da metirsî ser dewletên Kendawê nebîtin. Baş e têkildarî rewşa Îranê çi agahî li ber destê te hene? Yanî hem wek rejîma îslamî ya Îranê hem jî wek civaka Îranê halê wê dawî, rewşa wê dawî bi çi awayî tu dikare agahiya me re parve bikî? Îran em bêjin rejîma Îran ez bawerim ku ewe dikarî hes ket yanî pê xweş e ku şer wek şerekî berdewam bît şerekî demdirêj bît lê ne şerekî klasîk ne şerekî ku hêzên leşkerî bêne navxwe de şer na Îranê de nebît şerek bît ku niyabetî bît çunku Îranê şerê bi taybet şerê heşt sale yê gel Iraqê de ew e da îspatkirin ku dikarî şerê dirêj biket bo wê jî nexeme çunku miletê wê xelkê wê dikevîte dibîte amanc û hikûmeta Komara Îslamî çi cara xema xelkê xwe de nebûye û xelk jî bileks Xelk naxwaze şer hebît. Layekê naxwaze şer hebît çunku çi tişt bo wan nemawe. Ji layê aborî ve, ji layê em bêjin jêr saxta we hîç tiştek nemawe, giraniyekî zêde ket. Ji layê dî jî wextê temaşe diket ku ew hinde serkute heyîne. Bi wan hemû serkuta, bi wan hemû jidarvekirina, bi wan hemû girtina ji layê dî ve jî xelk dibêjît belkî şerek ne demdirêj şereke kurtxawên hebît. Da komar nemînît û ew bikarin di asayişê de, di emniyetê de jiyana xwe bidomînin û wek dewletên din ku çawa meselen em bêjin behsa petrolê xelkê vê van dewletan mifayê ji parên vê petrolê digirît ku Îran yekek li mezintirîn dewletan e ku petrolekî herî zêde heye xelkê wê bikarît ji petrolê, ji mesela geştyarî û ji gelek babetên Tin ku dewlet Komara Îslamî, hikûmeta Komara Îslamî dest danabû se û zixt li xelkê dike, nedihêla ew xelk di asayîşê de bît, di emniyetê de bît, ew jî bikarin mifayê ji wan mesela, ji wan babeta wergirin. Baş e, herî dawî ez vê ji te pirsim na şer çêbû, êrîşî Kurdan kir rejîma Îslamî ya Îranê yan jî komên girêdayî wê. Agirbest çêkirin di navbera xwe de Amerîka û Îranê dîsa êrîşî Kurdan kir. Êrîşê li ser Kurdan didomîne bi taybet ê berbiçav li Başûrê Kurdistanê li dijî kampên penaberan ên Kurdên Rojhilatê Kurdistanê ye. Têkildarî nêzîkatiya wê ya li beramberî Kurda tu dikarî çi ji me re bêji, çi li Başûrê Kurdistanê bi, çi li Îran bi, Rojhilatê Kurdistanê bi. Yek jî sekna Kurda, helwesta Kurda, hevpeymaniyeke siyasî ya partiyên Rojhilatê Kurdistanê jî hat avakirin. Di vê demê de ji bo sekna wê, helwesta wê tu dikarî çi ji me re bêji? Dizanî di Kurda rolekî gelek girîng heye û rolekî gelek em bêjin têkel têkel e û gelek hesas e di her şer yan di her naaramiyek ku di navçeyê de çêdibît. Em dizanin ku Kurd Kurd lîstikvanên serekî di Îranê, di Iraqê, di Tirkiyê de û ve di navçeyê de ne yanî bûyne beşek herî girîng di li jeopolîtîka menteqê. Bo şiroweya ser vê babetê. Dibît em hindek qada bînine ber çavê xwe, hindek pisyar bikin. Pisyarên sereke dibît çi bin? Yek ew ye ku boçî Kurd dîsa girîng bûne? Ya din dikarît ew e bît ku boçî Komara Îslamî bo Kurda bo navçên Kurdî, Kurdistanî hesas bûye. Ya pisyarek din dikarît ew e bît ku ew hêrişên bi drona, bi mûşeka bo ser hizbên rojhilatî ew ên ku li başûr in çi peyamek heye? Pisyara çarê dikarît ew e bît ku Trump bi axivtinê xwe dixwazît çi bêjte Kurda? Ew peyama Trump e bo Kurda, bo Farsa, bo cîhanê wextê ku dibêjît me çek dayne rojekê dibêjît me çek dane Kurda. Roja dî dibêjît Kurd bila neçin. Her rojê qisa xwe ser Kurda diguhurînît. Ew dixwazît çi bêjît? Lê pisyara herî girîng ku ez dixwazim ser rawestim ew ye ku rola Kurda di îro rojê de dibît çi bît? Yanî ew ew girîngtirîn pisyar e. Ez bêjim Kurd eger bixwazin kêmtirîn sedeme, kêmtirîn zirarê di vê şerê de bibînin, dibî mewqîyet yan em bêjin hewka xwe ya siyasî careke dî bi dest bînin, rola xwe zêdetir kin, meztir kin, lê dibît hindek usûl, hindek esasa jî biparêzin. Ya ewilî ew e ku nebine ebzar, nebine emrazê şereke niyabetî di menteqê de, di navçeyê de. Ew e dikarî gelek gelek bandorekî nerînî bo Kurda hebît. Di buhran yan di nearamiyên menteqê de, navçeyê de Em bêjin lîstikvanên piçûk, lîstikvanên ku hêzekî zêde çinînin hemêşe ewan dirêkene meydanê. Lîstikvanên ku Kurd em bêjin taybet ez dêjim lîstikvanên piçûk hêz çinînin çunku Kurd xwedan dewlet nînin. Yanî ewe dibîte sedema ew ka sûîstîfadeyek li Kurda bête kirin ve eger hêzên Kurdî Di her çar parçeyan de taybet di Rojhilat de rastewxwe têkelî vê projeyê bin, vê şerê bin dikarît ew hêrişên ku li ser hene zêdetir bin û dikarît di muameleyên siyasî de bibîte qurbanî. Xala duyê ew e ku ew Kurd te behsê hewpeymaniyê kir. Li rojhilatê de Kurd dibît wênê cidî bigirin, girîng bigirin. Hemêşe ez em bêjin xalekî ku Kurd hemêşe nav xwe de şikafek zeîf bûne di siyaset yanî tarîxa siyasiya Kurda ew e nûşa daye nûşadan ku şikaf yan em bêjin nearamiyek hemêşe di nav Kurda de hebûye ku bûye baîs Kurd zirarê bikin, dibît ew em bêjin îxtilafên hizbî, ew şerên hizbî danine la, ew şerên navçeyî danine layeke di û ew çendberekiya ku hey ew ê jî danine qiraxê. Me îro rojê bo ne tenê bo Rojhilatê, bo Kurdistanê hemûyî, bo her çar parçeyê Kurdistanê ne tenê niyaz bi hewpeymaniyekî tenê bo Rojhilat, me îhtiyac bi hewpeymaniyekî bo hemû Kurdistanê heye. Bere xwe bidê ew mesele hate serê Rojava de li başûr bigire, li bakur bigire, li rojhilatê bigire. Dayîkan bo ew şervanên ku ser bînaya de hatin, ew şervanên ku şehîd şehîd bûn, dayîkan li rojhilatê şîn girtin, tazî girtin, ciwan hatine ser xiyawanê, gelek ciwan hatine Rojava. Yanî ew ew nîşa dide ku di rojên wisa de me pêdivî bi yekdûgirtinê heye. Hizbê me yê siyasî taybet dibît bigihine vê qenaetê ku lazim e îro rojê eger naxwazin rojhelat bikevît, naxwazin rojava, başûr, bakur bikevît. Dibî bigehne encamekî yekgirtî yanî bi çi awayekî pişta yekdo berneden her wek tu ku tu mesela Rojava da bernedin çunku Rojava ketiba Başûr ketib diket Başûr ketiba Rojhelat û Bakur ve wisa jî Rojhelat bikevît dê Başûr bikevît û bêt ber bi Rojava. Ya sêyê xalekî dî ew meş Kurd dibît li ser meşrûiyeta siyasî ve hiqûqî ya xwe ya nêvneteweyî rawestin. Çunku ew tişta ku niha di dinyayê de gelek girîng e ew meşrûiyeta nêvnetewî ye ku ew meşrûiyeta dikarît ew xwastekên Kurda di UN'ê di ew saziyên navnetewî de metreh ket wek girîngî pê bête dayîn û xala çarê ew e ku dibî wisa siyaset Kurd bikarin siyasetekî birêve bibin ku navçên Kurdistanî, navçên Kurdî nebine bi rêya şer. Eger ew navçane bibine bereya şer, belkî ew ê girîngtirîn tişt bîtin. Şerek di navbera Îsraîl, Amerîka û Îranê de çêbît, ew şere belkî Tirkî Tirkiye jî bê tew li wê şer bît, yanî sûîstîfadeyekî li ew ê meseleyê biket. Meztirîn xisar Dê ew xisare bo xelkê sivîl bît, dê jêr saxt hemû xira bin ve naaramiyekî miroviyekî gelek berfireh dê çêbît ku eger sibe sibe rojê heta piştî vê şerê rojhilat bête rizgarkirin yan her navçeyeke dî bête rizgarkirin eger ew jêr saxtene xira bin ew xelkê sivîl tûşî wan hemû Xisara bît, ew naaramiya mirovî hebît, ew belke bi dehan, bîstan heta 30 sala jî neyête xiraseyî kirin. Îca ser van erê ew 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 rewşa îro ku em tê de heyî dikarî bo Kurdan derfetek jî bît lê metirsiya wî gelek zêde ye di navçê de navça ku em tê de Kurdistan tê de ew navça me de her naaramiyek hem dikarî derfetek bît derfetê çêket hem dikarît faciayeke mirovî çêket û hem dikarît ew nezm ew nezma navçeyê biguherî û cilayê dî de jî dikarît ew cêgeha siyasî ya Kurda di taybet di Başûr û di Rojava de jî di qada nêvneteweyî de berz ketin. Baş. Baş e rojnamevan Resûl Gelêban em gelekî spasiya te dikin. Tevlî bername me bû û te nirxandinê xwe û agahî li ber destê xwe me re parve kir. Spas bo we jî wew derfet. Serçava. Belê guhdarê binêrin me em gihîştin dawiya bernameya xwe bi hêviya serkeftinê.